Dem baş bînerên hêja û xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso. Mêvanê me yê vê xelekê nivîser û şanoger Adil Ebd e. Mamosta tu gelekê bi xêratî evê dîdarê. Zor spas bi hewa û spas bi vê derfetê serkeftî. Me li Kurdistanê tiştek heye bi navê şano yan jî şanogerî? Belê, eger nebûye ke ez barim te navê ne. Belê. Me hene û ji sala 91ê duyê bingeh jî hatiye danandin weko akademî ku Peymangeha Hunerên Ciwan hatiye damezrandin. Berdewam jî salane ku cîl wekî em bêjin yan jî genç lê têne texeric kirin yan jî derçin û vî karî dikin. Em nabêjin hemî dibine derhêner û şanokar û ekter lê hene û vî bajêrî şanokarên baş jî hene. Baş e şanogeriya kurdî şiyaye mifayê ji wa qonaxên dîrokî yên giring yê vî welatî bînin. Nimûne wekî sala 1991 û hirve. Kawdanê Kurdistan tê de borî berdewam e ger tu seh ke mêjûyê werçerxan tê de çêbû yan jî lengî ketê bigire ji bûyerên siyasî yan jî yên navxweyî şanê xwe li hindek babetan kiriya xwedan ez nabêjim yanî li wî astê pêdivî bes şiya xwe li hindek babetên neteweyî yên bilind xwe bikete xwedan. Vê salên dumahiyê jî ez bawerim hindek şûl ser hindê hatine kirin. Yanî şanogerî ji bo hindê hatine terxan kirin ku li ser van bûyerên tenê bihêne çêkirin. Ta radeyekî şiyan îstîfadeyê jê bikin. Çimkî gelek cara jî me doktorek hebû digotî lazim hîn berdewam mêjûyê bixwînin. Ji bo hindê ku hîn îstîfadeyê ji wan hedesên tarîxî werbigirin yan jî ji wan serbûrên mêjûyî werbigirin. Û du îş wekî em bêjin pir baş hatine kirin yan jî gelek baş bûn. Memo Zîna Ehmedê Xanî wextê hatiye kirin a Doktor Xazî Bamernî tiştekî gelekî baş bûye yê neteweyî bûye wekî em bêjin wanheyeka mêjûyî nîşan me da. Bû serdemên ha geleka pêdivî bû ew şanogeriye berdewam yanî du roja hate nimayîşkirin û tiştekî gelekî bilind bû. Be. Kurdan bê guman yanî dastan jî hene. Gelek dastan di keltorê Kurdî de heye. Kurdaş yanî hindek ji van dastanê he kirîne mesrehiye yan jî şanogerî. Belê. Ta çi radê şiyayne layê ciwanî û hunerî bidenê? Xwe wextê tu tê dibêjî şano anku huner. Yanî gava heta nebite huner, heta nebite fiil nabite huner. Huner jî du tişt e, mut'e ye û fikre ye. Ji ber hindê ciwanî rewtê wê serekê yan jî em bêjin bingehê serekê ye tu ciwanî tê de bînî. Dastanên kurdî hene. Mîna Memozîn, Xec û Siyabend, Derwêşê Ebdî û ev ê tenê hemî. Hinek ji wan hatine nivêsîn jî niha. Şûl jî li ser hatiye kirin. Ez barim berî salên notê jî hindek efsaneyên Husan Kurdî hatine kirin. Min salên kevin de nedîtine ew nimayîşe ka li çi astê hunerî bûne. Lê evên min dîtîn hinek hewlên teknîkî hatine kirin. Yanî hinek ji wan bûne drama jî wekû televîzyon. Wek nimûne wekî çi mesela? Memozîn her dîsan ez barim hat bû dramakirin Xec û Siyabend bibû drama. Layanê hunerî ena bêj me te gelek baş bûye lê mirov dizan yanî hewla hindê têdekirin ku ev tê ev efsanên henê bihêne berçavkirin şêwazekê hunerî. Ew jî baş e. Pîçekê layê jêgirtina têkistî de derhêner azad e. Ji ber hindê jî hindek caran Kêm kes hene xwe li van efsana yan çîroka dikene xwedan yanî hez dikin wî karî bikin. Hinek hene hez dikin fikrên nû yên modern erz bikin ji ber hindê jî kêm in ew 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 kesên xwe li van efsana dikene xwedan. Belê. Seyda wextê em berê xwe dene ezmûna te ya ya nivîsînê. Tu ji çîrokê hatiye Bi rêka çîrokê yanî kurte çîrokê tu hatiye di nav cîhana edebê de. Yanî em çend bijin eşqa te hema her çîrok e yan jî janerekî dî yê edebî ye? Belê. Nizanim çîrok û mesreh û roman û bara pitir edebiyat gelek nêzîkî ye. Yan jî çîrok dergehek bû tu tu bûye nav ew dî de. Belê. Ez çi we bêjim te min ji çîroka gelek yanî min gelek hez çîrokê dikir. Taybet kurte çîrokê. Yanî tiştê kurd bes yê wekî em bêjin yê bi tam yê bi çêj. Gelek çîrok min dixwandin, gelek car ez pê daxwar bûm. Min dinivîsî, min dirandin, min tavêtin, min digot ne ez çawa belav bikim. Lê hindek cara jî êdî min zanî piştî berdewam nivîsînê mamosteyek gel min hebû berdewam min tiştê xwe nîşa wî da. Ewî ez handam gota min yanî çîroka te dirust e, te çi muşkîle nîne. Belê. Li min baş bûye yanî tu mistewayê çîrokê de baş be belav bike. Êdî de wek te gotî çîrok bû dergehek ku ez berdewam serdê binivîsim. Pitir ez heş çîrokê û şanoyê û nivîsînên dirêj dikem yên têkistan. Seyda te gelek xelat jî di çîrokê de birîne. Ji sala 2010 heta 2015 li Duhokê û Zankoya Duhokê û li Silêmaniyê li Fîstevala Gelawîj te xelata êkê biribû ma ne? Belê. Baş e yanî xelat û bi xwe yanî li dev te xelat ango çi? Gelek cara mirov temenekî de hest ketin Beşdarî hindek wekî em bêjin fîstevala wê ji bi xwe ku bizanît êk qudratê xwe bizanîtin, şiyanê xwe bizanîtin. Ya duwê dixwazin minafisê biket navbera nivîsînê de ne weke minafiseka yanî tund ne. Minafiseka hez ketin bizanîtin ka kî ştî wî heye yanî astê wî heye binivîsîtin. 2010 ez bawer im yekem berîkana min beşdarî kirî Li Dihokê bû, li ser astê Dihokê bû ya kurte çîrokê û têkistên Şamê bû. Min bi kurte çîrokê beşdarî kir. Li wêrê min xelat bir. Yanî hingî êkem çîrokan bû û çîroknivêsên baş jî beşdar bûbûn hingê. Ez barim Luqman Asihî xelatê êkê biribû, min yê duê biribû. Baş bû yanî li nav komeka nivêsera tu bibînî meselen te xelat bir yan têkistê te hat jêgirtin êdî han demeke bû te ku têkistê te baş e. Li ser mirovî jî dibîte mal ku êdî tiştê baştir binivîse. Nabîte bargiraniyek. Bargiraniyek gelek gelek e. Yanî piştî 2010 2013 jî min xelat bir. Yanî wextê min li wê fîstavala duê beşdarî kir yan jî berîkana we duê piçekê tirsek hebûye. Yanî çawa te xelat bir yan niha tu biçî beşdariyê bikî. Hinek caran mirov van hizra diket. Bes baş bû li wêrê jî yanî me beşdariyeka baş kir û heval û biraderên me li Zankoa Zaxo Duhok beşdar bûn. Me li wêrê jî şiya xelatî bibey. Destpêkên şanoger şanoya yan jî hebûna şano li Kurdistanê bêhtir salê heftê yani sala 1970 û piştî beyana Adarê ya navdar û were yani hingî komên şano hebûn li Silêmaniyê û li Hewlêrê boçî li Duhokê nebûn. Li Dihokê dizanî çawa hebûye. Ez name te tîp û grûp hebûne lê heval hebûne. Kesên yek dut niyasî hebûne şûl dikir. Bi rastî jî gelek yanî derdekê wekî bên giran de bûne. Eger pertoka Refet Receb bixînî dê zan hingê serdemek çendê tund bûye ew tê de derbas bûn. Ji ber hindê niha ez hindek biraderên me dibînim hevalên me mamostayên me ne û Xizmeteke baş heye mîna Cemîl Zikrî, Macid Mihemed Weysî, Ebdulselam, kesên Rifet Receb, ev kesên hene evên kevnên meselen şano dikir yan jî xwe tavête şanoyê yan jî dramayê. Bi rastî jî derdê wa giran bûye. Yanî Hizba Bees yan em bêjin deselata wî serdemî bi hemî renga yanî azar didan. Gelek cara jî tu karên wan bibînî yên wî serdemî sembolîzm yanî sembola dê tê de bînî ne çiyan Ew tiştê wa vê dirust bêjin. Yanî gelek asteng pêşiya we hebû. Astengên gelek mezin pêşiya we hebûn, pare nebûye. Yanî hez û viyana we bû. Eger şûle kir ba jî wekû heval xwe lêk da û şûl dikir. Mamosta rexnegirên edebî dibêjin. Dibêjin şano nêzîktirîn huner e bo mirovî. Yanî wekî huner. Bo çî boçûna te? Xweş Kevin da navek li şanoyê dane dibêjinê deyka hunera. Aha. Boçî dibêjinê deyka hunera? Ji ber hemû hunera di nav xwe de dihewînît. Bigireş semayê, bigireş sînemayê, bigireş muzîkê, bigireş kevala hemû di nav xwe de dihewînît. Du, şano livîn e, madem livîn bît jiyan bi xwe livîn e. Yanî fiil, wextê em bêjin karên wextê Markes dibêjî tu mirovên bêkar, mirovên mirî ne. Bêje şanoyê de tu fiilê dikî, tu karî dikî, tu xebatê dikî, tu berxwedanê dikî, tu van tişta hemiya dikey. Ji ber hin dibêjine şanoyê deyka hunera yan jî bêjinê jiyan bi xwe. Wextê tu çiye di nav şanoyê jî de bi rastî jî jiyaneka dî ye. Tebîrê dirist heqîqeta heqîqeta zatê te ya dirist diyar diketin. Gelek şano, şanogerî hene. Mesela yan jî wek deqên wa ez ê hindek nimûne bo te bêjim. Sofoklîsê Yûnanî, Racine û Molière, Bernard Shaw, Ibsen, Çîxof û Goethe heta nuha jî Dijîn. Hê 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 têne nimayîşkirin. Xwe vê gavê, vê saetê. Rast e. Hêjta ev deqên he û ev ev kesaniyetên he, ev navên he. Xwe ye. Hindek şo ev 100 sala, 150 sala Çîxof Shakespeare belkî 500 600 sala jî. Rast e. Hêjta deqê wa yê saxe û yê zindî ye. Boçî? Min dizanî tu dê wê pirsê kê wextê te nav gotî ji ber ku ev nave zindî ne û nike jî dijîn. Li cîhanê jî hindek tişt hene mêjûyê de dimînin zindî. Zindîbûna wan bû vedigerît bû têkistî ji ber ku ew qeziyeka însaniya berdewam dinivîsin. Meselen em nimûna Shakespeareî bînîn. Tu li ser çi serdemî Hamletî erz bikî tu çi erz bikî. Ji ber ku qeziyeke girêdayî însan ye, girêdayî civakê ye, girêdayî siyasetê ye, girêdayî mirova bi xwe bûye, girêdayî kêşên derûnî bûye. Ji ber ku babetê nemire, têkist nemir dimînîtin. Û hemî bingehên ku dibêjinê şano, hemî ew rehendên şanoyê tê de ne. Bigire ji diyalogê, tevnê wê, kesayetiya wê, weke min sîraa wê, ev binodên ku têkist pêwîst, yanî lazim têkistî de hebin hemî tê de ne. Îsxîlos qeziyên însanî nivîsîne. Molêr behsa tu biçî sala qernê şazdeh hevdê meselen tu sehkê ewî qeziyên komê qeziyên waqiî bi şêwazekê komedî nivîsîne. Lê nike jî tu sehkê qeziyên hindek civaka mişterek in. Yanî nike em însan vêrê xiyanet xiyanet e yanî li vêrê bit yan jî li Ewropa bin. Ji ber hindî wextê Otayl hatî nivîsin Otîlo basê xiyaneta Desdemonayê yan jî Otayl wextê çi behsa xiyaneta wê tête kirin û ku di mayekê Desdemona hate kujîtin. Xilas xiyanet me li vêrê heye me li Ewropa heye her kesekî xiyanet kir bikir xiyanet e. Tamam vêca ev xiyanet e yan jî ev têkistên tenê caran derhênerên bîrmend yan yên zîrek tên evan Tewzîf dikem hinde rûyayên dî bi şêwazekê nî. Ka civakê me de nike xiyanet hîngê çawa bû? Nike jî her xiyanet e. Bes em rûyanî li dîv civakê xwe li dîv serdemê xwe dî deynî. Me li Kurdistanê kesekî wisa heye deqekî binivîsî tu bimîn te zindî, deqekî şanogerî. Yan jî me nivîskarên şano hene li Kurdistanê. Ew kêm in. Yanî min diviya ez vê pirsiyarê bêjime te. Nivîskarê şanoyê piçekê kêm in. Ev rastiyek e. Ji ber ku êk ji zehmettirîn janrê edebî şano ye jî. Yanî tu bixînî weke an tu sehkê nivîskar yan jî hizirmendên cîhanî jî dibêjin yek ji zehmettirîn karan di nivîsînê de. Ka roman çend janrekê bilind e lê şano miqetir e bo nivîsînê. Lê li vêrê jî me hene hewl hatine dan têkist hatine nivîsîn. Ez bawer im ez vê nizanim ev ruya min a şexsî ye ez vê bêjim yanî dîtina min a kesî ye bît hosane bîtin lê ez dibêjim eger Doktor Xazî Bamernî eger berdewam bît ser wan têkistên neteweyî mîna ew ê min gotî Memozîn ku nivêsiyên ji nivêsîna wî ye bi rastî jî ew dê zindî bînit û bo her serdemekî tête nimayişkirin. Du, têkistek min ket destî de xilas kiriye Qazî Mihemed an Komara Mihabad bêjinê ew jî nivêsiye. Ev têkistên tenê nemir dê mînin û dê zindî mînin û mirov şêt salane jî berdewam ser şûr biket. Te ezmûnek heye li gel nivîsîna şanoyê û te her wisa te tu derhênerî jî yanî. Tu bêhtir nêzîkî kîş her dukayî bêhtir? Xwe di nivîsînê de dibînî yan tu xwe di ixracê de dibînî? Rastî jî min nivîsîn gerî beriya derhênanê kiriye, ev rastiyek e. Lê hinek caran şanoyê de barê mirovî giran bît eger tu nivîsînê jî û derhênanê jî bikî. Ji ber hinde nivîskarekê nêzîkî efkarên xwe yan nêzîkî xwe yan tu bibînî fikra wî xwe li serê te de dê înî tu derhênana tinekî. Û bi herapitir a şûlên xwe evê dimikirîn jî têkistên cîhanî bûyne min îdad kirîne berhev kirîne û derhênan lê kiriye. Min lê min têkist hene min nivîsîne jî. Min çar têkistên şanoyê hene niha xilas bûne. Bawerim dahatî de em me ji teqrîben pêdaçûnê jî xilas kiriye. Eger em bêjin giringtirîn şanogerî te nivîsayî yan jî te tu bûyî derhênerê wê kîşk bû? Rastî me me ji peymangehê û heta niha gelek îş kirîne, şûlên xweş bûne. Lê yê ez jê balkêş ya tu ya ez bêjimê art pîçekê yanî fen tê de bû fe'len me şûl ser kir û ciwan bû. Dumahî kî karê min bû qehwa mirinê. Nivêsîn ya Strinbergî bû. Derhênan ya min bû. Ew şûle gelek. Strindbergê yê Swêdî. Belê. Belê. Ew tekste ya wî bû û bi rastî jî xweş bû, şûlekê xweş bû. Yanî min min mut'eka mut'e jê dît û dîv zankoyê çunkî hingî em qutabî min li zankoyê jî bi hevalên me, mamostayên me, diktorên me ji şûlên here başên wê salê hate jêgirtin û û wekî dibêjin destxweşî jî li me hate kirin. Ew şûl bo min gelekî xweş bû. Seyda te te di vê serborê de te şiir jî nivîsaye, te şiir jî heye. Em şiir berî hemî tiştan nivîsiye. Belê. Em çend gulê bin ka tu şiirekî bo me bixwînî yan tu tu amade yî tu şiirekî bo me bixwînî? Erê bo çi ne? Gelek cara şiir xwendîne. Ye. Ma te ned meş. Me li wêrê jî beşdarî vîstavala şiirê jî bûyîne. Be. Navê vê şiirê min û xwe. Bel. Mirov bûne komeka xwestikên rîs û keramet aware bû, lew mirin meztirîn keramet e bo mirovan. Em yên bûyne lîlaq psîvandeyên namîsê ve. Hemû sibeyan roj me dihelînît û dilop dilop dikevîn û ta ku dibîne komeka genî û şev bêhna me bi ser bajêrî dikevî. Her roj boyaxekê li zatên xwe didin. Mejiyên me bûyne qebristana ciwaniyê û em ên xwelî ser jî hêsiran ji hev çavên hevdu dibarînîn. Bi zarên xwe, direwên xwe, Me her tişt bo mirovatiyê got û nebûyne mirov. Kuştin sinetek rojane ye. Darên azadiyê têra tabûtan nakin. Û em hemû gulan diqetînîn û dikeyne qeftek bo pêşwazîkirinê li bêkerametiya mirovan. Hemû ciwanî û bêexlaqî me bin pê kirin û hêj fexrê bi xwe dibeyn. Serşoriye wêzgehên mirinê bihên danandin, seyre mirov xewna qutbûna temenê xwe vedibînî. Tif li vê jiyana me li ser xwe qebîl kirî, bi wan xwestikên rîsên em kirîne robot û ne'let li wî mêşkî bûye şemalk û agirê xerîzeyan dihelît. Ev ne xeyal in û ne şi'r in. Ev rojanên me ne. Di evê şi'rê de tu çi mirovan nabînî. Di evê şi'rê de çi peyvên tracîdî nabihîsî. Tenê di vê şi'rê de min û xwe dê bînî. Dê min û xwe bînî. Belê. Mamosta Kurdan Kurdan jî yanî wekî wekî netew mesreh çêkirîne û nivîsandîne û derhê Belê. Xirac kirîne. Yanî Kurdan çi xesletên taybet hene nav van netewî de wek xwedî em berewardiyekî bikin mesela. Weke keltûr dibêjî yan jî. Belê wekî keltûr yan jî wekî xesletek mesela Em bibînin ev e şano Kurdiya cuda ye ji vê tu we dibêjî. Belê mesela yabaniya kabûkî hebû. Tirka û ereba xeyal zil hebû kerekoz û îwaz. Erê. Farisan helbesta taziyê hebû. Başa Kurdan çi xisleta taybet heye? Ev pirsyare rastî jî ve tu neçarî bi zivriye mêjûyê. Yani te beref mêjûyê dibete. Eger tu bihê meselen şanoa wextê em bêjin ev navên te gotîn yan ya Îtalî ku hezaretek mezin e Roma he. Niha tu li kîrê bînî komedya dîlart em ê bêjin xilas milkê Îtalya ye. Ji ber ku fêzê wê û têkista wê û anformê wê û xwe îkseswar û cilûbergên wê jî diyar e. Kurdan şanoyê de ew mêjûe ne bes şanoyê de. Yani hinek caran edebî jî de hosa bûye. Me ew mêjûa dûr û dirêj nebûye mora me li ser bîtin. Ev rastiyek e. Yani niha tu belkî bi ser û sîmayê ev zam tu kurdî ji ber cilûberga eger biçî cihekî şanoyê erz bikî. Lê weke tarîx dibêjî Bi rastî jî me ew mêjûa şanoyê hinda qol nîne em hevber bikîn beramber meselen hezara Yunan yan jî ya Kabokî ya ya Yabanî yan jî ya Hindî yan jî ev miletên ku ji kevin de û beriya zayînê wan e ew rewte hebûne. Û hindek tiştê dî jî hebûne ku şansê wan pitir bûye. Meselen nike eger tu bêye Yaban tu bêjî an jî devera Asya Kabokî Ji ber ku dînê wan yan jî olê wan ê wî serdemî ev merasîme hebûne. Yanî Diyonysios xwedawendê Grîkê dînê wesenî hîngê hebû yan jî tîtalên ayîniyên hîngê. We li wat kir şanoyê tê de bikin. Yanî eger tu bihêye sehkeyê şano ji kîrê hatiye dê ji merasîmên dînî hatiye yên Yûnanê. Wextê ji merasîmên dînî hatbît û ji yên dî jî hosa. Û Fir'ewniyên Misrê jî hebûn ev. Hosa yanî hezara Mezopotamya heye. Hezara Fir'ewniya heye. Hezara Girîkê heye û paşan dê heye Roma û serkeviye Ewropa ku bêjnê deyka rêbazên hunerî. Têkistên wan hatine nivîsîn. Mesela me behsa Elyada û Odîssa kir. Ya Homêrosî. Hemî efsane û çîrokên wan û heta girêkên wan yên civakî jî di wê pertûkê de hatine nivîsîn. Yên me eger me çend efsane û çîrok hebûne, çend meselen bûyerên mêjûyî hebûne, kêm hatine nivîsîn yan kêm kesa xwe lê kiriye xwe dan. Gotine. Bi devkî jî hatine gotin ez a vê bêjim. Yanî nûke meselen gelek stranbêj me hene efsaneyên kurdî bi stran dibêjin. Mane ji cîlî bo cîlî hatiye gotin. Yani eger nivîsîn ba têkist ba ew têkist de ka çawan têkistên cîhanî hatine hilgirtin dîsan dayê me jî hêne hilgirtin niha em bibînin bêjin xwe dan mohreka şanoyê. Belê. Medreseyên şanoyê. Belê. Manê tu dizanî gelek medreseyê şanoyê hene yani trajediya ye, komedya ye, monodrama ye heta dûmahîkê. Ew şêwaz in. Belê, ew şêwazê wê teknîkê wê ne. Tu xelkî rê dibînî bêhtir wekî nivîskar yan jî wekî derhêner. Xwe trajedya û komedya û yan em bêjin ev layanên şanoyê têkist xwe wextê tête nivîsîn hinek cara xwe ferz dike ka komedî ye yan trajedî ye. Meselen eger tu Molêr yanî meşhûr e komedya. Eger tu sehkeyê an têkistên Dîlard, komedya Dîlard yên wî serdemî bi şêwazê komedî hatine nivîsîn. Yanî nivîskar hindek cara mirovî mecbûr diketin tu bi wî şêwazî kar bikey. Lewma jî caran Bi zat yanî bi taybetî li devera me, coxrafiya me em pitir xwe trajedyayê de dibînin. Ji ber ku me trajedya gelek hene. Lewma jî kar tê kirin nê li me dikin. Ew çîrokên me. Yanî komedya û ken piçekî hene. Dîrî ruhê kesayeta kurd e. Ne berûva jî yanî gelek caran komedya reş jî hatiye kirin. Em bêjinê di mesrehê de bêjinê komedya reş. Belê belê. Ev komedya reş, komedya sewda gelek caran janên te bi şêwazekê komedî tên gotin. Yanî komedya bi xwe jî Boçî dibêjine komedya? Bi mefhûmê komedya yanî pênaseya komedyayê karesateke li pişt komedyayê. Yanî komedya bi xwe wekû hezel çin ne. Bes lê komedya durist ew wextê tu karesatekê li pişt komedyayê dibînî. Kurdên me jî yanî ez vê wazih dibêjim serdemê nû ke jî de. Em serdemê nû ke jî de sehke Facebookê, Instagramê, Twitterê yan jî ev torên civakî tu sehkeyê Komedî gelek heye yanî vîdeoyên komedî, postên komedî gelek hene. Lê di eyn wext de sehkê komedya bi meesata ye. Yanî em bi meesatê dixwe dikenîn. Em bi meesatê dixwe dikeyîne komedî. Belê. Mamosta nûke te li ber e tu çi bike? Te çi heye wekî proje li paşerojê sebaret şanogeriyê? Min beriya niha amaje pê da ez mijîlî nivîsîna têkistekê şanoyê me, monodrama ye. Vê carê dê Yekem pêngava min a nivêsînê bît ku nivêsîn û derhênan dêya min bîtin. Ez min jî li wê me bi anahiya Xwedê xilas bît mehên bihêt de bo sala bihêt yan jî di meha êk de ez dest bi erzê bikim, nimayîşayê bikim. Hindek çîrok li ber destê min in û têkistek dirêj jî li ber destê min e. Belê. Pirsyar yanî çi tişt jiyana te de yan jî ev çend sal e tu li hêviya Godoyekî û hîç te nehatiye? Gelek caran min min û biraderên ku nêzîkî min karê şanoyê de yan edebî de me ev nîqaşe kiriye. Em întîzarî delîveyayê ne hindek cara. Yanî manayê ew nîne me îsrar û îrade nîne, em şûl nakeyn. Bes hindek caran delîve jî vê dihebîtin. Yanî eger delîve bo te ne rêk kevît, niha ve du sala min şûl nekirî. Ez hemû mihawela dikem li dergehekî bigerim ku ez bişêm şûl bikem. Êdî gehişte wî hedî eger dergeh nebî jî ez ê şûl bikim. Yanî îrada me heye em şûl bikin lê hinek caran jî waqe yan jî vê delîvê bide te mirovî yan jî çav li wî kesî bîtin ew ê şûl diketin. Yanî hinek dam û dezgeh yan jî em bêjin kesên berpirs yan jî cihên ku van kara dikin wê delîvê rêk bêxin yanî piçekê em bêjin meydanê xweş bikin ku em hêşta pitir şûl bikin. Belê. Eger em behsê Kurdistanê û şano bikin. Yanî weke li Kurdistanê yan jî şanoyê çi rol û pêgeh heye li Kurdistanê? Baş e, salên di mahîkê de piştî 2003. Ez bawerim livîna şanoyê baş bû. Yanî heta 2011 jî gelek şûl hatine kirin. Heta ew şûle hatin bû ji derve jî çûn, ji derveyî welatî yê ji derveyî welatî hatine vêrê tecrûbe wan me dît, wan a tecrûba me dît. Ev pêngaveka geleka muhîm bû. Nûke jî da hate kirin. Van salên domahiyê jî me hindek nimûneyên baş hebûne ku bajêrê me hindek derhênerên baş hebûne. Livîna şanoyê an şanoanî jî wekî bên livîneka baş ê xistê. Peymangeha Hunerên Ciwan û Kulîjê jî ew jî tesîreka mezin kir ku salane şûl têne kirin û tecrûba wan ya baş e. Bi rêveberiya şanoyê pêngavê baş havêtine ji dervey bajêrî erza bînin vêrê yan jî şanoya em bibînîn çawa şûl dikin, bi çi şêwaz in, li kîş astê serdemî ne yan serdemî yan şêwazê şûlkirina wan gihiştiye çi ast. Tecrûbê mutebadil wekî em deynefan ew bêhne me ev eleqe te jî çêbû ev e dergehekî gelekî baş. We cara hewl daye hûn ezmûnên xwe bene beşên dîn yên Kurdistanê, parçeyên dîn yê Kurdistanê wekî Bakur yan jî Rojhilat yan Rojava. Belê belê me hebûyne û em çûyne jî ji nimûnên baş jî hene yanî meselen azarên stranekê ji derhênana Mesûd Arif bûye ku ez xwe wek harîkarê derhênerî digel bûm. Me biriye Koye, Silêmaniyê, Diyarbekirê, me li bajêrê bajêr re gêrandiye. Mamosta meselen Ihsan Osman erzê xwe meselen jinên çaverê dîsan me li Dihokê û Hewlêrê û Silêmanî û Diyarbekirê û paşan çûa Almanya jî hatiye erzkirin. Beşar Mihemed Tahir meselen li Dihokê kir Yanî wel pêş wel pêş wel pêş cumhurê Almanî nimayîş kir yan jî Kurd bûn? Ne ne ew cumhurê hatiye pêş jî Ez name te yanî Kurd tê de nebûne tê de hebûne lê wextê çi Alman bûn. Alman bûne hatine pêş û ewana xwe ruya xwe jî daye ku wekû şano ku îftîxar jî biriye ku li bajêrekê Kurdistanê Dihok şan û hosa bihête kirin û vî fehmî û vî serdemî gelek pê xweş bûne jî. Bi reya te çi tişt şanoyê pêş diêxît bêtir yan jî bi ser diêxît dihêlî te ku bi serkeftî bît? Derhênan e, deq e, ekter in, sînografiya ye, çi ye yan hemî pêk ve ne. Bi rastî jî Bara bi tirkî jî ser têxî. Mirov neşê dibêjî îlle ev e bes. Nêce bijî fakterê serekî. Fakterê serekî çimkî şano şûlekê cemaî bûye. Yanî şano ji ber ku karekê Pêk ve bûye. Eger tu bihê tu bê ekter neşê kar bike. Têgihê ştê Grotowski gotiye tu bê têkişê got ez bê têkijî şêm şanoyê bikim. Lê bê ekter ez neşêm bikim. Kewate li vêrê ekter û derhêner fakterê serekiyê ser êxistina karî ne. Yani ekter û derhêner. Ev her du ke gava serkeftî bin ez bar nakim çi tişt rêgir bîtin û şanoyeka serkeftî pêşkêş bike. Mamosta Adil. Belê. Demê me gelek nemaye. Ez hez dikim tu tiştekî bo me bixînî. Vija heger şi'r e, ka parçeyek, ka dramî ye, ka çi ye, ez hez dikim tu tiştekî bo me bêjî. Ez ê bi rastî jî hindek cara drama yan çîrok bo mirov bi xwe bi xwe bixînî çêtir e. Belê. Vija ez ê şi'reka dî bo bixînim. Kerem ke. Ev têkistekî kurt e. Min du sê car xandiye bes ez ê li vêrê jî bixînim. Belê. Dergeh. Min dergehê jûra te vekir. Ew dergehê çi caran te li min nevekirî. Spêdê berê ya roj helît hatime hindavî serê te. Girnijînekê riyên te qûr kiribû. Min çend xwast ez xudanê wê xewnê bim. Lê bêdeng ser pê xwe zivirîm û li ser pencera jûra te min nivêsî wexer. Eger tu hişyar bûyî, were ber pencereyê û henaseyeka kîr hilkêşe û bi tibla xwe li ser pencereyê binvêse, veger. Seyda pirsyara min ya li domahîkê. Gelo tu geşbînî bi paşeroja şanoyê li Kurdistanê? Rastî pirsyareka mezin e. Ji ber ku min gote te hindek caran ne bi te ye. Ez geşbînim wek kes ku kesên hin vî bajarî de şên şanoyê berev astên bilind ve bibin. Pîçekê ez ji wezî ne geşbînim. Yanî geşbîniya me ji hindek caran hemî tiştê me girêdayî bûyera bûye. Yanî eger meselen du qeziyên siyasî çêbin lengî dikefte hemî biwara. Eger mesela niha bêjin qeyraneka basît çêbû, hemî ew layanên dî yên seqafî tehmîj bin yan îhmal bin. Ma eda eger tu sehkê hinek caran kesên heyn gelek hez û îrada hey, di hindî di van qeyrana serê xwe hilda îşe kir yan şûlek kir. Ez geşbînim bi mirovan û madem îrade heye yanî ez dîr nabînim û ez hîvîxwaz im ku şano bibîte ew kultur û ew Wekî bêjin fakterê serekî di bajarî de çimkî li hemî bajêra jî cara birêx bêjîtin eger te divêt miletekî biniyasî sehke şan wa wan. Be. Mamoste zor zor spas ku tu mêvanê me bû û hêviye em te zûtirîn wext bînin ser depê şanoyê. Gelek spas bi hewa vê derfetê û înşallah dahatî de me bînin û eger mirin nebîtin dê berdewam bijîn. Bînerên hêja spas bi we jî ku we li me temaşe kir. Mêvanê me vê xelekê nivîser û şanoger Adil Ebdulmecîd bû. Spasiyek taybet bo Pertûkxana Da Vinci heta em û hîn û xelekeke dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.